Digel berdewamiya pêşilkariyên Tirkiya li hemberî parçeyên Kurdistanê dihêne kirin, bi taybetî Başûrê Kurdistanê ku ji burdûmankirin û hatina hêzên Supayê Tirkiya berdewamî heye, bûa cihê dilgiraniya rojnamevan û çavdêrên siyasiyên qezaya Şixan û dibêjin, Pêtîbe sinorek ji bo van pêşilkariyan bihête danan. Em dibînin ku her welatekî ezmanan bête vekirin bo re, sinor bo re bête vekirin, bêguman ew welate jî dê bi hemû rêkên xwe hêrişa kete ser welatê dî. Ji ber ku ezmanî vekiriye bo re, sinor vekirîne bo re, hêzên xwe bi azadane diînin û dibin. Ev jî dê bide egerê wê çendê ku îroka Tirkiye welatekî wekû Tirkiye burdumana deverên Kurdistanê biketin. Niha jî Bi sedan deverên me yên Kurdistanê di nava çiyayê de li Amêdiyê li wan derka jî hatine valakirin ji ber wê bordumankirinê. Lê mixabin heta niha jî hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bêdeng e sebaret vê çendê. Heka bo nimûne ji bînîn van dumehiya jî me dît ku li devera Başîkê piştî hatî rizgarkirin ew diyar bû ku bordumana Tirkiye, firokên Tirkiye bitir zerer û ziyanê digihandîne wê deverê egerê ku hêrişên Tirkiye ser wê deverê. Lewra min dibînîn ku niha her cihekî vekirî bidin bo wan ew ê bi azadane tên û çinin. Çavdêrekê siyasî jî Rexnê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê digirît ku tanoka bêdeng e li hemberî van êrişên Tirkiya bo ser axa Başûrê Kurdistanê. Heta niho ne hikûmeta Iraqê û ne hikûmeta Kurdistanê min bawer e çû bêngav bo pêşkeftina an evê êrişê heta niho nedaya. Çenku em dibînîn nefsa halê li Başku Behzana jî heref ewe peyda bûye zerereke mezin gihandiye mal û halê xelkê. Ta em medvêt em daxwaziyê ji hikûmeta herêmê bi taybet dikeyn û her hosa hikûmeta Iraqê jî ya federal vî karî rabin da ev topbaran de bi sekinit û hedek bo wan bête danan. Bi gotina rojnamevan û çavdêrên siyasî ku burdûmankirin û hatina hêzên Supayê Tirkiye bo ser axa Başûrê Kurdistanê armanca hikûmeta Tirkiyeyê dagîrkirina van deveran e û naxwazin Kurd bigihine armancên xwe. Dilbirîn Xazî, Kurd Sat News, qezaya Şêx.